Biryara dadgeha Xenûsê ya ku sî roj cezayê parvekirina alaya Tirkiyê li neviya Şêx Seîd Berrî bû sedema karvedanan. Dadgeha Xenûsê ya li parêzgeha Erzeromê ya Bakurê Kurdistanê bi hinceta ku berî heft salan li ser medya civakî alaya Kurdistanê parvekiriye, cezayê sî roj parvekirina alaya Tirkiyê da neviya Şêx Seîd Rûşen Firat. Parlamentera Dem Partiya Erzeromê mijar bire parlamentoya Tirkiye û dibêje divê ev ceza demildest bê rawestandin. İşinize gelince var. Türk bayrağı bayrak ceza olarak kullanılıyor. Alaya Türkiye alaya kuvek u ceza tebkar anîn ev bi awayekî ibretane nîşanê me dide ku destlata darazê çiqasî keyfî û bêsînor tebkar anîn. Divê ev biryar demildest bê betal kirin. Baroya Amedê li Hesekê gilî tomar kiriye û ez dibêjim qeydê Hesekê derbarê dadgehê de tedbîrên pêwîst werbigire. Parêzerê dozê ji Rûdawê re ragihand. Biryar neyasayî ye û di dîrokê de nimûneya vê biryarê nîne. Gerekçeya girtina wî jî qasê 7-8 sal berê sosyal hesabê xwe da parvakirina ala rengîn kiriye. Yek jî Kongre HDP da resmekî kişandiye wî parva kiriye. Ji bo wan sebeban jî ser heqê wî da ceza dixwazin. Şartê kontrola etlî da jî hakim dibêje ku tu her roj parvakirina ala Tirkî dikî. Eğer nekî ez de digirim dabijim hepsê. Ava qerarekî ne hukukî ye, qerarekî keyfî ye, nav hukukî da jî emsala wiyan tune. Piştî wî qerarê da jî baroya ser heqê dotgerî da baroya Amedê, baroya Şirnax, baroya Reha gilî kir. Îro jî em ji bo tedbîra etlî kontrolê îtiraza xwe çêkir ji bo parvakirina ala Tirkî. Em îtiraza xwe çêkir, em hêviya qerarê mehkemê ne. Berî demekê jî ji ber navê bulwara Şêx Seîd a Amedê, Partiyên Nîjadperest ên Tirkiye gotinên kirêt bo Şêx Seîd kiribûn. Li gor neviyê Şêx Seîd Qasım Firat, ev kiryarên di rojên dawî de bi qesd û plan tên kirin. û wek malbata Şêx Seîd ti caran ji helwêsta xwe paş te gav navêjin. Li gor xenata me hin destên xirêç hene û berê hilbijartinan dixwazin mesaj bidin gelê xwe civaka xwe û bi vî wesilê jî Şêx Seîd Efendî jî nirxekî Kurdistanî ye, nirxekî Kurdanê bi tevahî ye û li ser navê wî li dev û dora wî bi heqaret û bi zimanekî tund û li me heqaret dikin û civak jî hemû kes jî hemû gelê ku ji vî meselê re hesasin wana jî qebûl nekirine. Piştî cîbicîkirina cezayê Rûşen Firat, bi hezaran kesan wek narazîbûn li ser platformên medya civakî dîmenên alaya Kurdistanê parvekirin. Rûşen Firat niha neçare sî rojan li ser hev alaya Tirkiyê li ser hesabên xwe yên X, Facebook û Instagramê parve bike û heftê sê rojan biçe qereqola polîsan û îmzayê bavêje. Eger van tiştan neke, dê bê girtin û bo girtîgeha jinan bêşandin.